Derbarê rewşa Kurdistana Sûriyê û seredana şanda PYD'ê ji bo Şama paytext û danûstandinên PYD'ê û rejîma Sûriyê, Doktor Ebdulhekîm Beşar ragihand ku rejîma Sûriyê razî ye ji danûstandinên PYD'ê bi Amerîka re. Her wiha behsa egera lidarxistina operasyonên hevbeş di navbera PYD'ê û rejîma Sûriyê de kir. Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji malpera BasNews re ragihand ku Amerîka û Rûsya hewl didin ku deverê ji çekdarên ne di bin sîbera rejîma Sûriyê de qedexe bikin û bêguman ev proje PYD jî wê li xwe bigire. Beşar her wiha dibêje ku dema ku rejîm qels bû di deverê de tiştek pêşkêşî PYD'ê nekir, ma çawa wê niha pêşkêş bike û ew di rewşeke gelek baş de derbas dibe. Tevî ku sloganên PYD'ê û me ya demokratîk e û tiştekî kurdî jî tê de nîne. PYD'ê hemû dezgehên xwe yên ewlekarî bi hemahengî û piştgirî û alîkariya rejîma Sûriyê ava kir û hemû çekên ku hatin pêşkêşkirin di destpêka şoreşê de ji bo PYD'ê ji aliyê rejîma Sûriyê bûn ku deverên Kurdistana Sûriyê hemî bi rêkeftin hatin radestkirin ji bo PYD'ê. Ebdulhekîm Beşar dibêje, Ku rejîmê sînoreke ji PYD'ê re ava kiriye ku PYD nikare wî sînorî derbas bike û tu pêşeroj ji PYD'ê re nîne, bi tenê wê were bikaranîn li gorî xwesteka rejîmê. Çekdarên PYD'ê ji destpêkê de li aliyê rejîmê şer dikin û hemû şerên ku dikir ji bo berjewendiyên rejîmê bû û eger rejîm daxwaz kir ku di bin sîbera artêşa wê de şer bike, PYD wê demê wê razî bibe û eger heye ku PYD alîkariya rejîma Sûriyê bike di şerê Idlibê de. Beşar eşkere kir ku PYD herdem di hembêza rejîmê de bû û danûstandina wê bi Amerîkayê re jî bi dilê rejîmê bû û cihê razîbûna wê bû û diyar kir ku Amerîka wê PYD bi tenê bihêle wekû çawa hevalbendên xwe li başûrê Sûriyê hêla. Li gorî Beşar, ku Hevpeymaniya Navdewletî bi serkêşiya Amerîka jî hevpeymaniyê bi PYD'ê re bi tenê ji bo şerê DAIŞ'ê pêk tîne û tu caran wekû xudanê mafekî danûstandinan bi wan re nake. Di dawiya hevdîtina xwe de Beşar dibêje, bêhtir ji 10,000 ciwanên Kurd di şerên ji derveyî bajarên Kurdistana Sûriyê bûn qurbanî, lewma bandoreke wê ya xerab hebû li ser doseya Kurdî li Sûriyê, bi taybet bandora wê li ser Erebên Sûriyê ku bi çavê dagîrkeran li Kurdan nerîn, lewma alîkariya ku ji doseya Kurdî re bi dest xistibûn kêm bû û kar ji bo milmilaniyeke Kurdî-Erebî hate kirin.